Mamoste Ekrem Seyid Resûl, endamê xwecahiya Encûmena Şivaniya Kurd li Sûriyê li bajarê Dortmund yê Almanya. Mamoste Ekrem dem baş beriya hemû tiştekî. Eger tu behsa helmeta komkirina alîkariyan bike li bajarê Dortmund, xwecahiya Encûmena Şivaniya Kurd li Sûriyê çawa wê helmetê birêve dibe ji dema ku dest pê kirî? Roj baş ji te re jî serçava. Gelek spas. Meselê xwecihîya tevî ya Nordrhein-Westfalen ez wek serokê wêna roja ku me hevalê me di Nûnertiya Ewropa de civînê xwe danîn, civata xwe danîn ji bo yê Efrînê û Cindirêsê. Ew bi rastî me di roja wê di cih de jî me jî ji aliyê xwe de me civateke weke dibêje tare me danî ji bo hûn karibin beşdar bin û bi van înformasyon û efkaran hevdu behsên ka çi heval dikarin bifikirin. Ji ber mixabin teyî ti berî hingî jî ew mişkileke hebû we meselê ew temhîd ji va karê wilo re nîne rexma weke tu bêjî mekteb tewar yan jî xeliyet ezmê nîne dît ew ne ew işkalîken tê re derbas bin di Ewropa de ne bet Ewropa de bi şikil am yani meselê me ane kesê de hinekî wilo ew ew mesela bo ber bi çav bê di pêşerojê de. Ew ew miş ew ew tiştê ku em behsê dikin nebûn. Yani xelaya ezmê ku daîma me digot ez me her nişt tewar ara mixabin nebûn. Em ketine halek meselen cihûdê ferdî de meselen gelek heval taban behsa roja ewil dikim yani. Yani ez dibêjim çi ez ruya min inu gereke qewanî qebûl weke xelît ezmê hebê ba mesela de bernamicine ruyek hebê ruyê şamî re dibêjinê de Tino tu di va meselê ha de tê halo çî bû tê karibî çi kara bikê tu ev rexme nîne te dî ma wextê go karîset kevê yan jî wextê xalî kevê bi serê kî yan xwazê av lê kî rabê hingî hinekî tevlî hevdû çê dibû hinekî ew meselê ru'ya tu ne dewabî yê ji te ra cûdê ferdî hinekî tu vê halet cûdê ferdî tu dikê te. Ew cihûdê ferdî jî gelekî baş in di alîkî de bes nabin ne wextê ne wek komîte bê. Wextê ku bernamiş te re berî hingî danîbûn. Me roja ewil de me civata xwe danî te dît. Me roja ewil me me giftûguh kirin û kam karibin çi bikin di civata duwa de. Civata yekê de me wek efkar danîn ala ecel. Me komîte çêkirin. Roja di duwa de civata di duwa de cih de me têkilî bi însanê ser bi xwe kirin nivîskar û kutab û me hinekî qaîde me xwe re kirin me got ji bo ku em karibin hevdu behsênin. Civata siya de jî me te dît me danîn û me komîteyê xwe terkîz kirin û qatê îstînad weke Dortmund bajarê Dortmundê me danîn. Mamoste Ekrem niha li bajarê Dortmund We çend navend danîne em bêjin ji bo komkirina alîkariyan li ku derê ya ku derê ne? Bajarê Dortmundê bajarê Dortmundê adrêsa te dît me derxistin me wek bernamij danî bajarê Dortmund nuqtek me danî bajarê Bochumê me nuqtek danî me li bajarê Êsnê nuqtek danî. Heta niha heval di tey diha di kar de ne hê demê we xilas nebûne ji bo yê komkirina alîkarî. Li her sê min sê nuqte danî bi rastî. Baş e mamoste Ekrem yanî vê derê niha nuqtek bajarê Dortmund xelk heye dûr e yanî ew pirs arasteyî bêhtir e ew ê ku min niha kirine mêhvan ya ku me mêhvan li welatên Ewropayên nûnera xwecihiyên ENKSê. Hesabatê we, erqamê we çawa ne? Tiştek heye hesabî bengî ku pere werine tehwîlkirin hinek dûr in ku bikaribin alîkariya xwe pêşkêş bikin bê ku bigihine cem we? Belê niha îmam min got yanî yek ji wanê ino meselê ne dîgîtal e hinek kêm in heye mesela teknîk û onlaynê te dît ew jî min ji te re min got ewil destpêkê de min got min got hinekî beramciyê me klasîkî bûn yanî te dît vê mesela hada heta di roja ewil di roja dua de jî pişt re konton çêbûn ew erqamên çêbûn ku heval dikarin tê de bişên ew jî deriya komela re bû. Ji ber çi? Ji ber meseleyê komela û mesela muwafeqe heye wek dewlet, wek fînansa, wek deraib, wek şitoya, wek tiştê û deraib nikarê hemû kes nikarê ser hemû kontoa bişînê mecbûr in meseleyê komela wek ku karin vî karê hanê rabin heval hebûn va kara de va dera de kar dikirin ew wina pê rabûn yanî ev jî heye. Ji ser sê tiyara em kom dikin. Meseleyê online derna heye. Û li derna jî mubaşir live tu tê wek adrêsem wek ben enwan medaniye te dîn tê di cih tên karin li wê dê jî alîkariya xwe bidin gorî îmkaniyatê xwe. Em na bi rastî her du bi ser her du beşan de em bi beran Baş e mamoste mamoste Ekrem helmeta we îro bi tenê yan wê ev kar wê berdewam bê heta çiqasî dî? Me roja ewil me danî me du roj dayîn. Hakê Dortmundê du roj, Bochumê rojek û li bajarê Êsnê jî du roj. Îro deyî bi dawî bû. Bes wek îro wezîfa vê komîtê bi dawî bû. Bes ev deriyê alîkariyê vekirîne ji hevala re jî kî serbixwe bê, yekî hevalê Kurd bê, yekî werê bixwaze malbatek bê. Her we dîsa têkilî û peywendî hene meselê Facebooka me berî me hazir bû jê re. Ew ev me derî negirtiye ji ber ew gelek komele hene û ene kesê jî û xwecihiyê wê jî li Ewropa ev derî ha vekiriye. Kî kengî malbatek were alîkariyê şêwek ya bi şêwa karibê bidê me em ê wacibê xwe rabin em ê rajin vê alîkariya hanê spasiyê jî û em ê dê dera ku mefrûd e ku digihê de em bigihînin. Spas ji bo mamoste Ekrem Seyd Resûl endamê xwecihî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li bajarê Dortmund yê Elmanya. Niha jî bi awayekî rasterast.